على التنفيذ الله الله الله. Dilnay Îsmaîl yek ji golavêjên sereke di Yanaya Hîlal a jinan de ye. Di matçên borî yên li ser asta Sûriyê de roleke sereke lîstiye, vê gavê jî xwe amade dike da derbasî Urdunê bibe û beşdarî Lîgaya Rojavayê Asyê bibe. Me dilês me digot em herin dewrî Sûrî bişarkênin, me ew bir, piştî ku me bir wek tu bêjê bêhtir vebû, mecal bêhtir vebû me re, yanî bû em dixwazin derkevin ji derve bilîzin vê ca. Zehmet e demê ku mesela ana em derkevin ji derve bilîzin zehmet e ji aliyê ji aliyê mesrûfê de, ji aliyê her tiştî ve me laeba mesela meîşeta me yanî wek tu bêjê ê vê yanî mesela dewleta me û dewleta xêrî me ne weke hev e, zirûfê me gelek çîk te hene. Lê bes em gelekî sohbata dibînin. Bes lê ser vê çikê jî em nasekinin em dikin lê. Van lîstikvanên jin ku piraniya wan ji Rojavayê Kurdistanê ne, sê caran di Lîgaya Sûriyê de bi ser ketine. Li kêleka wî jî lîstikvanên ciwan û amadekar jî sê caran gihiştine vê serkeftinê. Firyal Ehmed jî ku ji pêşengên vê yaneyê ye, bi hêviya ku serê gelê Kurd bilind bike, xwe ji bo matçê amade dike. Roj baş Kurdistan îro Şamê Hîlal. Tîma me Hîlal ev bû sê salan ser asta Sûrî distînê, him ê keçikan, ê seyîdatan, weîdatan, naşîatan. Ev sala dawî kî yekemîn ser mistewa Sûrî derkeve wê bikaribe ino ser asta Asya bişarkînê. Tîma me jinan yanî em ji xelkê re xuya dikin ino ev futbol ne ya xorta tenê ye, her kes ku karibe îrada xwe hebe ya wan e jî. Wek hûn zanin li Şamê em dilîzin, dema em dilîzin em bi reqsê xwe yê kurdî, bi stranê xwe yê kurdî, bi şalê xwe yê kurdî em seqafeta xwe pêş xelkê dikin. Fe em bi hêvî ne Rojavayê Asya jî em tiştekî bikin, serkeftinekê bi ser bînin ku em li wê derê jî bi reqsa kurdî, bi şalê xwe yê kurdî, bi her tişt bi kurdî mesela em pêş xelkê bikin, em seqafeta xwe yê kurdî pêş xelkê bikin. Sala 2022 an Yaneya Hîlal a Jinan li Rojavayê Kurdistanê hatiye avakirin û niha li ser asta Sûriyê navdar e. Çend lîstikvanê wê hene û karîbûn di nava çar salan de serkeftinê mezin qezenc bikin. Niha jî ji bo maça 27 Tîrmehê ya li Urdunê bi moraleke bilind perwerdeyên dawî dibînin da bikaribin navê xwe li wir jî tomar bikin.